Sînema Taybet. Dem baş were guhdarên hêja, guhdanê Dengê Rojava bi bernameyekî taybet em pêşberê we ne. Bernameya me ya îro mêvanê me re Berdevkê Yekîniyên Parastina Gel YPG'ê Birêz Nûrî Mehmûd. Dem baş ji te re. Dem baş. Spasiya te dikin ji bo beşdarbûna te ji bernameya me re. Spas ji bo ku we em kirin mêvan. Belê em dixwazin di destpêkê de nas bikin planên dewleta Tirk herî dawiyê li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê bi tevahî. Çawa dewleta Tirk xwest em bêjin gelê Kurd û hemî gelê Kurd tune bike û her wiha gelê Êzîdî jî bi riya planê xwe nî qirêj re û em bêjin bi riya destekdayîna NATO re xwest planê xwe bi cî bîne. Herî dawiyê jî di nozdeh Mijdarê de li êrîşên li ser herêmên Bakur, Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê xwest van armancê xwe pêk bîne. Em bêjin di eynî demê de dixwaze di riya balafira de, di riya topbaranê re armancê xwe nî qirêj, planê xwe nî qirêj pêk bîne. Yek van bûyerên dawiyê ku rû dane çawa bigire dest? Belê niha wek hûn dizanin buhara îsal 2020 a êrîşek ji alî Tirkiyeyê ve bi hevpeymaniyekî veşartî di navbera desthilatdariya Iraqê yan jî Serokkomarê Iraqê Kazimî dîsa Herêma Kurdistanê pdk hikûmeta pdk a ku li Herêma Kurdistanê bi hevpeymanekî vî rengî xwest êrîşekî li ser Iraqê bike. Bêguman ev êrîşa ser Iraqê di berjewendiyên NATO de jî berjewendiyên NATO jî tê de heye ku hêza NATO di herêmê de fireh bibe û bikaribe cî bigire bi taybet piştî vekişandina ji Afganistan ji Iraqê NATO xwest bi hêzên bi artêşekî NATO ya herêmê bikaribe di herêmê de bicî bibe. Di bin vî navî de Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan, partiya wî akp, MHP bi zihniyeta xwe yê faşîst, bi zihniyeta xwe ya cîhadîst a ku berî niha xwest di rêka Îxwan Muslimîn re, di rêka DAIŞ re, di rêka El Qaîde re Rojhilata Navîn bike esîrê xwe, vala derket. Erdogan vê carê dixwaze îmkanên dewleta Tirkiyeyê bi kar bîne. Wek tê zanîn Tirkiye dewletekî stratejîk e, cografya wê dewletekî stratejîk e. Ji bo gelê Ewropa, ji bo welatên Ewropa jî, ji bo Amerîka jî, ji bo Asya jî, ji bo Rojhilata Navîn jî nuqta ku tê de ye di alî jeopolîtîk de cografya Tirkiye cografyekî stratejîk e. Erdogan vê cografyayê dixwaze bi kar bîne. Yanî piştî pîlanê wî A, B, C hebûn tevî Ixwan Muslimîn û DAIŞ û nizam El Qaîde û van grûpên ku niha çete di herêmên Idlib û Bab û Cerablus û Ezez wan de bi cî bûne hebûn. Piştî vala derketina van a Erdogan esas anha Tirkiye esîr girtiye. Tirkiye hem di alî dewlet de dest daniye ser, hem jî di alî sazî û îmkanên dewleta Tirkiyeyê yan jî gelên Tirkiyeyê dest daniye ser û tasarruf pê dike. Ne tenê vêna dike, di eynî wextê de Tirkiyeyê ku berendamê Yekîtiya Ewropa ye, dîsa endamê NATO ye, vê vê jî bi kar tîne di alî diplomatîk de bi kar tîne ku dixe bin xizmeta gayetên xwe. Yanî Erdogan kesayetekî bi vî rengî ye ku hemû tişta dikare bixe bin xizmeta gayetê xwe, lê dikare bi îmanê jî biaxife, dikare bi destûr jî biaxife, dikare bi îtîfaq û mewasîqên navnetewî jî biaxife, dikare li mesleha Ewropa jî biaxife, mesleha Rojhilata Navîn jî biaxife, mesleha Dinyayê bi giştî jî biaxife, xwe welê pir bi pîvan û exlaq bide nîşandan, lê di emel de emelekî xirab dike. Ji bo vê buharê mudaxeleya wî ya Iraqê bi giştî û Şengal û herêma herêmên parastina medya bi taybet, ev mudaxela han mudaxeleyekî ji derveyî pîvana bû. Yanî me dît meselen kesên ku çûbûn siyahetê li gundê Perex li Başûrê Kurdistanê ji alî teknolojiya pêşketî a di destê Tirkiyeyê de ku artêşek ji artêşê NATO'yê însanên medenî hatin hedefgirtin. Li Şengalê. Di heman demê de ev tişta kir û di heman demê de xwe jî vala derxist û cîhan jî vala derxist. Yani li Şengalê hindik mabû hêzên hêzên din bikevin Şengalê de yani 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 hindik mabû zêdetir yani hêzên din jî xwe amade kirin ku bikevin Şengalê de. Ew hêzana wek Îran wek terefên dîtir xwastin bikevin Şengalê de. Ji bo vê tişta ku Erdogan dike Ji wekû endamekî NATO zêdetir, wekû endamekî Ewropa ber endamekî Ewropa zêdetir esas Erdogan îmkanên NATO gel û gelê Tirkiyeyê û dewleta Tirkiyeyê û saziyên wî ne dixe bin xizmeta gayetên xwe li peyê ku bikaribe herêm ne bigire di van herêma de bikaribe grûbên muteşedid bide çêkirin. Ji bo vê jî dema ku bi bin ket, dema ku nikaribû di şer de bi ser biketa ku ev ya nêzîkî heşt meh in, derbasî heşt meha bû li li herêmên medyayê û Iraqê de di nava hewldane de ye û şer dike û teknîka herî pêşketî şer dike lê ti encamek negirt. Berxwedanekî gerîla yê pir xurt li hember wêna Herî dawiyê jî çekên kîmyawî bi kar anî. Erê işte min dixwast ez wê jî bêjim çekê kîmyawî bi kar anîn, taktîk nukleer bi kar anî, bi hemû renga bi kar anî û di eynî wextê de îspat bû ku artêşa ku îro artêşa Tirkiyeyê ku dinyayê bi giştî digot artêşekî pir xurt e. Xwedî xwedî îmkanekî pir xurt e. Artêşek ku hemî teknolojiya pêşketî di destê wî nade ye. Ji bo vê ti hêzek li vê mantîqê nikare li hember li ber xwe bide. Gerek dike her kes gor Tirkiyeyê tev bigere ji bo berjewendiyên xwe. Erdogan ev artêş rezîl riswa kir yanî feşel feşelekî pir mezin da jiyan kirin. Aniha piştî ku li wan dere li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê bi bin ket, li herêmên alanên medya bi bin ket, aniha dixwaze ewekî din bike. Yanî gavekî din bavêje. Çima? Ji ber ev pêvajoya han di hundir Tirkiyeyê de gelek pirsgirêkên mezin derxistin ortê. Yanî pirsgirêkên çawa, pirsgirêkên aborî, aboriya Tirkiyeyê îflas kir. Yanî piştî vî şerî û şûn ve em binerin dolar di Tirkiyeyê de gihîşte nozda yanî di nozda de di sînorê bîsta de ye yanî anha dolar di Tirkiyeyê de. Dîsa tu alî siyaseta di hundir Tirkiyeyê de tu binere tu binerî Erdogan Êdî ji her kesî re, ji derveyî xwe ji her kesî re dibêje terorîst yanî. Erdogan ji bo partiya CHP a ku ya Kemal Mustafa Kemal Atatürk bîle îttîham dike bi îrhabê dibêje îrhabî ye yanî. Ji ji her kesî ku ne bi Erdogan re dibêje îrhabî. Bilmuqabil em dimeyzînin ku rastiyên rejîma Erdogan û akp û MHP derdikeve orte di hundir Tirkiyeyê de ku çi çi serokê yan jî serok Îsa be yê mafya dimeyzînî li Tirkiye derdikeve. Çi serokê grûpên terorîst li Tirkiyeyê derdikeve. Çi yekî xeter di cîhanê de li ser ser civakê yan jî li ser cîhanê bi giştî tu dimeyzînî li Tirkiye li cem Erdogan derdikeve. Ji lewra Erdogan ana bi muhtacî şer e ku bikaribe di hundir Tirkiyeyê de halet tewarê bide avakirin, ku bikaribe zext bike. Zaten siyasetmedar, doktor, nizam hiqûqnas, nizam zarok, nizam rojnamevan her kes dixistiye hepsê de. Yek li ser Twitter nikare binivîsîne li hember Erdogan. Çima? Ewqas feşelê wî mezin e. Êdî nikare nikare çareseriyekî bide ew kirin ji ber ku li her derê derew kirine û êdî wek kesayetekî derewçîn derketiye holê. Kesayetekî peşmûrde derketiye ortê û artêşa xwe jî peşmûrde kiriye. Di heman demê de berve çareserî nayê û her tiştî ku dibêje dawî de eksî wîna derdikeve û derew derdikeve û piştre rastî ku derdikevin dibin dibin bela serî dinyayê. Ji bo vê êdî Erdogan ne kesekî ku îtîmad li ser bê kirin. Ji lew re jî ew teqîna Taksîmê ku anî ser ziman, ew teqîn esas wan bi xwe çêkiriye yanî. Ew jina ku dibêjin bombe daniye wê derê, ew jin sê birayê wê di nava DAIŞ de hatine kuştin. Yekî wê anha li cem grûpên Erdogan di herêmên dagirkirî de dimînin, yek niha heta niha di nava wan de kar dike yanî. Ji bo vê temamen ji alî mîta Tirkiyê de hatiye bikaranîn. Di eynî wextê de Silêman Soylu ji berî wê êrîşa li wir bê çêkirin li herêmên dagirkirî bû yanî. Roja din ku Erdogan wê biçe li Qimel Eşrîniyê yan jî Zîrva Bîstan di eynî rojê de hat ew kirin û rojeva Erdogan ya herî ya herî esasî ew teqîna li Teqsîmê bû ji bo ku bikaribe serok û lîderên dinyayê îqna bike. Ku pê êrîş bike vê derê. Tek sebeb heye ku ew êdî di alî îqtîsad de, di alî siyasî de, di alî diplomasî de, di alî demografiya civakî ku Erdogan di hundir Tirkiyeyê de jî guhartiye ku Afxanî û Sûrî û gelek grûpên xeter dinyayê de anîne di Tirkiyeyê de bi cî kirine û cinsiya Tirkî daye wana. Êdî rewşekî pir xeter di hundir Tirkiyeyê bi xwe de derdikeve ortê. Vê rewşê nikare biparêze ile di bin navê şer de. Ile di bin nava rewş di bin navê rewşa awarte de. Ji lew re bi wê çalakiya Teqsîmê kir hecet ku pê êrîşî Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bike û vî rengî êrîş bû. Yanî berdewamiya girtina Iraqê ye. Berdewamiya êrîşên li ser Şengal û herêmên medyayê û Iraqê bi giştî ye. Li vê derê niha dixwaze dewam bike ji ber ku rewşa Çiya di alî hewayî de êdî musade nade wêne ji xwe derbên pir mezin li wê derê dixwe û li vir jî li vir jî dema ku êrîş kir ji xwe yanî wek hûn dizanin pîvanê me yê şerê gelê şorişgerî ê ku me di piştî pêvajoya Efrîn Serêkanî û Girê Spî de me da nîşandan yan jî me li ser wîna perwerde kir. Her wiha siyaseta dinyayê û tecrûbên ku me di vê pêvajoyê şoreşê de qazanc kirî me di ber çav re derbas kirin. Em gihîştin qenaetên nû di asta biryarê de, di asta îmanê de û her wiha di asta rêxistinkirinê de û her wiha di asta çawa yanî Sîstema xwe ya parastinê pêş bixin de vana me hemî di ber çav re derbas kirin ku êrîşa wê ya vê dawî ya nozdeh mehê û şûnde heta niha ev êrîş êrîşekî pir mezin bû. Êrîşekî pir bi teknîk û teknolojiyekî pir pêşketî yanî em dikarin bêjin ku heta Iqmar Sînaî jî tê de muşarik bûn ne tenê teyara û ew. Ruxmî wêna jî Li hember hêzên me ku ew tim behsa 30 kîlometre dike, li hember hêzên me 30 kîlometreyî de nikaribû tiştekî bi ser bixista li hember hêzên me. Çi kir? Êrîşî gel kir. Êrîşî bunya tehtî ya civakê kir. Binesaziya civakê kir. Di wê de demarekî pir mezin ew kir. Kesên hemwelatiyên me yî sivîl şehîd xistin. Li kur karibû hedef bîne? Li cihên ku ê me û Emrîkiyayê muşterek yanî wek hêzên me yê yad ku ew û Emrîkiya bi hev re di heman cihî de perwerde dibin û li hember terorê DAIŞ li hember şaneyên veşartî yê terorê DAIŞê çalakiya dikin. Yek jî li kampa Holê ku ev her du cî jî ji 70 kîlometr hetanî 130 kîlometr dûrî hidûdê Tirkiyeyê ne. Li van derana encam girt, ew jî êrîşekî li ser hêzên me zêdetir, esas di eynî wextê de êrîşekî li ser hêzên koalîsyonê bû jî yanî. Ji ber ewlekariya kampa Holê xwest ew bike û hêza ku li hember DAIŞ'ê şer dike xwest derbe bike û DAIŞ dixwest DAIŞ jî tevlî vê pêvajoyê bike yanî ji kampa Holê eger ewlekariya wî têk biçe û kampa Holê derkeve û cardî DAIŞ xwe zindî bike di herêmê de. Rewşekî bi vî rengî niha derkete ortê. Lê belê di encam de em dibînin ku yanî ev êrîşên ku Erdogan kirin, ev êrîşana bawer nakim ku gelên Tirkiyeyê pê îqna in ji ber ku beşek mezin ji opozisyona Tirkiyeyê, ji muhalefeta Tirkiyeyê li hember van vê sekna Erdogan in û her wiha Erdogan merkeza Tirkiyeyê di cîhanê de, girîngiya Tirkiyeyê di cîhanê de şûna ku li gor destûrê Tirkiyeyê û li gor pîvan û krîter yan jî îtîfaqên navnetewî bikar bîne, tamamen vêna îstîqlal dike bi derewa û îmkanê Ewropa jî, îmkanê NATO jî, îmkanên gelê Tirkiyeyê jî bi kar tîne. Her wiha gelê Sûriyeyê jî li cem xwe birçî dike û dawî de dike çete, tevlî DAIŞ dike û tevlî Qaîde dike û tevlî van grûpên çete ê li Idlib û Bab û Cerablus û Ezaz wan dike û bi vana dixwaze şer bike. Belê em dixwazin nas bikin wekî niha ji te anî ziman te got li Iraqê, li Şengalê rejîma Tirkiyê îmkanên NATO ji bo berjewendiyê xwe bi kar tîne. Herî dawiyê jî di eynî dema em bêjin topbarana dewleta Tirk li ser herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê, Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê Pentagon daxuyanî didan digotin em van êrîşa şermezar dikin gerek ev êrîş bên sekinandin. Yanî di vir di bi awayekî rewşekî krîtîk rû dide. Mirov vê van bûyera çawa bigire dest wek tevahî gelê Bakur-Rojhilatê Sûriyê? Rastî rejîm esas ne rejîma Tirkiyeyê ye. Yanî rejîm rejîma Erdogan e. Rejîma akp MHP ye. Ev faşîst e ya ya akp MHP ji xwe ew dibêjin bozqurt, gurên boz dibêjin. Ev dinyayê de grûpekî terorîst e yanî. Dewlet Bahçelî lîderê van e. Ê ku yanî wek Hitler difikirin. Belê. Hitler çawa ku li ser netewên dîtir nazîzm û faşîzm da meşandin, MHP bi vî rengî difikire. Yanî herî dawî serok serokê Partiya Qewmî ya Tirkî got ku işte grûpa Kurda di hundir perleman de êdî em tehemûl nakin bibînin yanî. Got em ê serê wan hilkişînin yanî serê wan qut bikin, serê Kurda di Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de qut bikin. Yanî serê gelên ku baweriya wan bi demokrasî û azadî heye em ê qut bikin di vê derê de. Û Erdogan jî heman tiştî dibêje. Erdogan jî bi heman şêweyî bi teknîka herî pêşketî nêzik dibe, bi heman faşîzmê nêzik dibe, bi zihniyeta Ixwan Muslimîn û DAIŞ nêzik dibe Erdogan. Ji bo vê li wê derê rejîmekî Tirkiyeyê nîne. Rejîma Erdogan heye, rejîma AKP-MHP heye. Tirk jî ne di wê qenaetê de ne. Romî ku di zihniyeta gelê Tirk de zihniyetekî ferq û cidatî heye lê wekû Erdogan û AKP û MHP nafikire. Erdogan û AKP û MHP hêza NATO bi kar tînin bi rastî îmkanê NATO bi kar tînin, NATO îstîxlal dikin. Hêza Ewropa bi kar tînin. Diçin welatên Xelîc dixwazin pera bigirin bînin vê derê. Herî dawiyê seredana Qeterê jî kiribû. Seredana Qeterê kir, Siûdî re nîqaş kir, xwest bi Sîsî re rûne, xwest ku bi Beşar re rûne. Va hemû hewldana dixwaze xapandinekê bide çêkirin. Bi vê xapandinê şer'iyetê bistîne ku bikaribe êrîşî Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bike. Û di vêna de bikaribe ev projeya ku li pêşiya xwe kelem dibîne, elternatîfê DAIŞ dibîne, elternatîfê Ixwan Muslimîn dibîne, elternatîfê Seltenatê Erdogan yê yani Seltenatê Osmanî ku îro ji Erdogan dixwaze heman tiştî çêbike, elternatîfê ku digot Cêşê Muhemedî ez ê bidim çêkirin ku Cêşê Muhemedî Hezretî Muhemed jê bêrî ye yanî ku wek Elwî Elhemîdî ê ku Osmaniya da avakirin ji vir hetanî Misrê nizam hetanî kê derê qetliam û meczere û Çand tunekirin wekû DAIŞ? Erdogan dixwaze di vê herêmê de ku ew projeya demokratîk ku pêkhateyên Kurd û Ereb û yan jî pêkhateyên Sûrî bi giştî li derdora xwe kom kirin têk bibe ku hetanî bikaribe artêşekî ji derveyî destûrê dinyayê bide avakirin weke Ixwan Muslimîn û El DAIŞ bide avakirin. Ji xwe hêvî ji ji vê jî girt ku îşte Afxanistanê jî girt yanî ku dikarin Sîstemên bi vî rengî muteşedid di vê herêmê de bikaribe bi cî bike. Erdogan di nava pêvajoyekî vî rengî de ye û temawdua Tirkiyeyê yan jî stratejîbûna Tirkiyeyê li hember dinyayê bi vî rengî dixwaze bi kar bîne. Erdogan di nava pêvajoyekî vî rengî de. Ji bo vê anha Erdogan bi navê Tirkiyeyê vê diplomasî û vê siyasetê dike. Ev diplomasî û siyaset ku di netîca wê ne de berve jenosayd dibe, berve guhertinê demografî dibe, berve şer dibe, berve ji nû ve avabûna grûpên terorê dibe, ji nû ve îhyaa DAIŞ'ê dibe, ji nû ve sîstemekî ku unf û şidet û qetliam û jenosayd û guhertina demografî û tinekirina, rakirina nasname û çanda derdikeve ortê. Erdogan vî vî hemî bi navê Tirkiyeyê dike di dinyayê de. Li hember vêna tenê tesrîh têre nakin bi rastî. Yanî bi rastî niha tesrîhên ku dema dawî de derketin tesrîhên pir hêja bûn, mezin bûn, bi hêz bûn. Çi ji Amerîka, çi ji UN, çi ji Ewropa, çi ji dinyayê bi giştî yanî ê ku derketin ortê ew tesrîhana pir bi hêz bûn. Lê gerek dike dinya vê bibîne. Di Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de ku beşek ji Sûriyeyê ye, ev herêmên ku em behs dikin, Ev herêm serê serê sedî re not serê sedî re 32 ji axa Sûriyeyê ye, coxrafiya Sûriyeyê ye. Di heman demê de hemwelatiyên ku di hundir Sûriyeyê de jiyan dikin, sedî re 40 ji hemwelatiyên ku di hundir Sûriyeyê de jiyan dikin di vê herêmê de jiyan dikin. Ê heta niha îtîfaq û mewasîq û krîter û pîvanên civaka navdewletî Vî miletî bi van bi van li gor van qewanîna û van mebada û van îtîfaqa û van pîvana nêzik nabe. Bi tesrîhek têrê nake yanî gerek dike ku ev sedî re 40 ji hemwelatiyên Sûriyeyê ku di vê derê de jiyan dikin sedî re 32 coğrafya Sûriyeyê ku petrola wê ku ava wê ku xîzaa wê selel xîzaî ya Sûriyeyê heta niha wekû terefekî Sûrî nayê dîtin. Ji bo vê jî em dibînin ku her dewletek bi serê xwe tesrîha dide. Pêwîst dike ku vê derbas ev ev yeka bê derbaskirin ji alî cîhanê ve. Li vê derê şoreş hat kirin. Ev der beşek ji beşekî girîng jî ya Sûriyeyê ye. Di qedera pêşeroja qedera Sûriyeyê de xwedî nerîn e û bêyî vê derê nikare Sûriyekî demokratîk û azad bê çêkirin yan Sûriyekî Sûriyekî ew Sûriyek ne mumkin e Sûriyekî dewam bike eger ku ev der tê de muşareke neke û li gor wê jî gerek dike şoreş bibîne û li gor şoreşê jî gerek dike Ev milet û ev xerîta han, ev coğrafya han ji îtîfaq û mewasîq û qewanînên navnetewî fayde bibîne, ji muesesatên navnetewî fayde bibîne. Ji lewra ew daxuyanî ji alî welatan de wekû serbixwe hatine dayîn, ji alî muesesatên welatan de pir bi hêz in, pir bi qewet in, di cî de ne, ev ev ciyê spasî ye. Lê belê gerek dike civaka navdewletî vê mantîqê wekû terefekî şorişger ê Sûrî ê ku dixwaze Sûriyekî demokratîk û hemû pêkhate tê de jiyan bikin bi azad gerek welê bibîne û li gor pîvanên navnetewî nêzik bibe. Belê. Bêguman niha hikûmetên heyî malesef yanî hikûmetên heyî hinekî berjewendî xwe difikirin ji pêkanîna destûrê xwe, ji pêkanîna berjewendî miletê xwe, ji pêkanîna silamet û ewa dinyayê daha bihtir dimeyzînin ku Tirkiye dewletekî stratejîk e. Ji ber stratejîbûna Tirkiyeyê ku Erdogan îro ji dest daniye ser dewlet û saziyên Tirkiyeyê bi uslûbên emnî û uslûbên faşîst û cîhadîst, ji bo vê tenazul ji zihniyeta Erdogan re dikin. Ev ya pir xeter e bi rastî. Pir xeter e yanî. Romî ku dinya yanî aqilek nîne bawer bike ku Teqsîmê ew teqîna Teqsîmê hêzên me kiriye yanî. Aqilek di dinyayê de nîne. Îllehî eger ku tenazul be yanî hinek. Hinek çavê xwe ji heqîqetê re bigirin. Belê. Ji bo vê ev nerîna ku tê gotin tam li ser Kurd tê gotin em nizanin. Lê dema ku tê gotin ku Tirkiye jî Erdogan jî pê êrîşî vê derê dike, ev ya tê ku maf tê dayîn ku jenosayd bike, binesaziya welatê me xirab bike, binesaziya Tirkiye. Ji xwe Tirkiyeyê hemû yapiya binesaziya Sûriyeyê dizî di rêka wan grûpên çete re dizî derbasî Tirkiyeyê kirî. Îro jî tişta mayî dixwaze bidemirîne. Ev gotinên bi vî rengî pir xeter in li ser gelê me. Bi rastî ji bo vê pêwîst dike hikûmetên heyî pêşerojê bibînin. Derheqê DAIŞ de jî, derheqê van grûpên çete de jî berî her kesî me got ku ev grûpana çete ne, ev grûpana teror in, ev grûpana ne însanî ne. Li hember wana destpêkê me mewqif danî. Wî çayê hîn her kesî digot evana şorişger in. Evana Cêşil Hur in, evana dixwazin rejîmê biguherin. Piştî ku me li Kobanî şer kir, piştî ku çûn Şengalê qetliam kirin, piştî ku di hundir Sûriyeyê de qetliam kirin, piştî ku gihîştin hidûdê Şamê û hidûdê Bexdadê û di gelek welatên Rojhilata Navîn de xwe elan kirin û di Ewropa û Asya û Amerîka de jî çalakiyên terorê kirin û di Kobanî de berxwedan bûn, nû dinyayê ferq kir ku evana terorîst in. Ji bo vê îro jî em dibêjin ev desthilatdariya di hundir Tirkiyeyê de dewletekî weke Tirkiyeyê stratejîk ku ji bo me di serî de û ji bo Rojhilata Navîn û ji bo Ewropa îstîqrara wêna pir muhim e ku hetanî em bikaribin jiyanekî bi ewle ji hemwelatiyê xwe re bidin jiyankirin îro jî di destê desthilatdariyekî faşîst de ye, destê desthilatdariyekî cîhadîst de ye, zihniyeta wî zihniyeta Osmanlî ye, zihniyeta wî zihniyeta xezw û îhtîlal û Xez û îhtîlal û çi dibêjin xenaim e û sebî ye. Zihniyeta Erdogan ya bi vî rengî ye. Em vî ji dinyayê re dibêjin ancak dinya dereng dimîne malesef û cî bi cî ji bo berjewendiyên hikûmetên xwe ti dimeyzînî tenazul ne tenazul ne dikin bi gotinên bi vî rengî ev jî heq dide ku jenosayd û tiştê vî rengî bike yanî êrîşa li ser mantîqê bike. Ji bo vê pêwîst dike ku ev hikûmetana gelê xwe guhdar bikin. Eynî yanî ji xwe daxuyaniyên destpêkê hemî digotin dabtin nefs û işte heqê Tirkiyeyê heye ku parastina xwe bike. Lê piştî ku gelê van welata, gelên cîhanê xwedî li şoreşa Rojava derketin, çi bû? Îdî tesrîhatên hêja derketin ortê. Yanî bi rastî pêwîst dike hikûmetên heyî di cîhanê de destûrê xwe binerin. Li gelê xwe guhdar bikin. Civaka xwe guhdar bikin. Heqîqetê ew baştir dizanin. Mayîna wan di hikûmetê de nayê wê manê ku garantî ye. Wekû ku DAIŞ li cîhanê bi giştî çalakiyên terorê kirin di orta Parîs de, di orta New York de, di orta Moskow de, Pêwîst e rastiya vê teqînê bê şopandin. Bê şopandin. Eynen. Bila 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 lijnakî duwelî derkeve vê tehqîqê ew bike. Bila AFP derkeve. Vê vê biçe vê tehqîqê bike di hundir Tirkiyeyê de. Bila îstîxbarata Amerîka biçe wê derê lêkolîn bike di hundir Tirkiyeyê de binere ka ev çalakî kê kê kiriye. Ku ev êrîşa terorane em dibêjin çalakî. Ev êrîşa terorane a ku ji alî îstîxbarat û mafya û grûpên terorîst ên ên girêdayî Erdogan di herêmên dagirkirî ji Sûriyeyê de bila herin lêkolîn bikin û encamê bibînin. Ji bo vê yanî pêwîst dike ku her hikûmetekî heyî îro ji di cîhanê de vê bibîne. Yanî êdî pêwîst dike li gor pîvanê welatê xwe tev bikere. Pêwîst dike li gor pîvanê civaka wî, berjewendiyên civaka, pêşeroja civaka wî binere. Yoxsa Erdogan tehdît dike a di vê pêvajoyê de deh hezaran koçber rêkirin Tirkiyeyê, rêkirin Ewropayê. Çima rêkirin? Di nav re terorîst çandin. Bo zextekê jî ava bike li ser Ewropayê. Di nav re terorîst çandin. Belê. Meselê genim, îşte ji Ukrayna ez genim tînim. Yani genim heqê gelê Ewropayê, heqê gelê Efrîqiyê, heqê gelê Rojhilata Navîn e. Ev rizqê wan e. Yani ev ev ne fedleke ku Erdogan dike, ev tiştekî xwezayî ku Xwedê çêkiriye yani. Ama Erdogan îro ji di di Bosfor da yan jî Boğaza Îstanbulê da xwe xistiye wê derê da û fedl fedl dike ê xwe. Yani hem rizqê Ewropa dixe destê xwe dixe. Stratejiya Tirkiye ji xwe re dixe ber berjewendî. Erdogan Erdogan stratejîbûna coğrafya Tirkiyeyê bi wê destê xwe dixe qirka Ewropiya û NATO û hem jî bi tehdîda ku ez ê koçbera bişînim, di nav koçbera re jî tê mana ku wê terorîsta bişîne Ewropa ku vê demê de vê sala borî de gelek şandin di nav re Xwedê dizane çiqas terorîst şandin Erdogan û li ser vî esasî jî mecbûr dike werin îşte li herêmên dagirkirî ji me re kampa çêbikin, rê bidin min ku ez hin herêmên din dagir bikim, nizam milyara dolar bidin ku ez li ser hesabê we şerê xwe dewam bikim û bikaribim grûpên çete weke Elwî El Hemîdiyê bidim avakirin û vayê jî hemî li ser hesabê gelê Sûriyeyê dixwaze bike û li ser hesabê van welatên cîhanî bike yanî. Belê em dixwazin nas bike jî niha weke em nas dikin Rûsya ev zêdetirî şeş meha bi şerê xwe bi Okranyayê re mijûl bûye di herî dawiyê de di bin ket jî û gelek herêm jî destê wê derketin û di vir de di eynî topbarana rejîma Tirkiyê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê Cihê cihê rejîma Sûriyê, cihê leşkerên rejîma Sûriyê dike armancê xwe û gelek ji wan hatin kuştin jiyana xwe jî dest dan. Lê di eynî demê de jî ragihandina rejîma Sûriyê dibêje na ev ne cihê me ne ev cihê Qesedê ne. Helwesta Rûsya li hemberî van êrîşa çi wekî em bêjin Rûsya û rejîma Sûriyê alîgerê hev in. Gerek di vir de helwestekê bidin nîşandan. Bi rastî şerê Ukrayna, şoreşa li Îranê Ev her du di vê demê de pir derketin pêş. Belê. Erdogan Erdogan bi vî êrîşa ser Rojava hem şoreşa gelê Îranê jî hem jî şerê Ukrayna jî ku ku Rûsya vekişiya bû Erdogan ser wana tamir kir yanî sîtarek danî ser bi vî êrîşên xwe ser Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Çima? Ji ber ku vê herêmê karibû li hember terora DAIŞ'ê a cîhanî şer bike, berxwedan kir û bi ser xist û bi xwe re dinya bi ser xist li hember terorê. Xwest vê jî di eynî zemanê de pêk bîne. Erdogan tam kî ye, çi ye, zilamê kê ye ne diyar e bi rastî. Yanî dikare her tiştî bike. Belê. Dikare her tiştî bifiroşe. Di eynî dawî di eynî dema dawî de jî li Okranyayê di riya balafirên bîqedar da artêşa Okranyayê li dijî artêşa Rûsyayê şer kir. Erê. Û di vir de xwe dike alîgerê Rûsyayê bi rastî. Erê. İşte Erdogan kesayetekî bi vî rengî ye ku dikare bi 77 renga xwe biguhere. Belê. Û dikare 77 teqla jî bavêje ji bo ku bide îqnakirin. Dikare her tiştî bifiroşe û her tiştî her tişt mubah e li cem wî. Ji xwe ji bo Sîsî jî digot ev ne mumkîn e bi wî re rûnim. Nizam ji bo Siûdiyê jî heman tişt digot. Lê niha dibêje ez dixwazim bi we re rûnim. Ji bo Beşar Esed jî serokkomarê Sûriyeyê yan jî hikûmeta Şamê jî va tişta digot. Lê belê niha teracuh dike. Yani tişta tifkiriyê car dî dielêse yanî. Niha jî di navberê de stratejîkbûyîna coğrafya Tirkiyeyê bi kar tîne û wer difikire ku ew siyasetê dike. Niha coğrafya Tirkiyeyê stratejîk e. Ji ji siyaseta Erdogan zêdetir. Ewropa û Asya bi hev girê dide. Erê. Ji bo vê Erdogan gelek tiştên xeter dike di vê demê de û rejîm jî yan jî ev terefên ku berê Erdogan ji bo wana Ewqas xirab diaxivî ku digot ez ê di Umewîn, ez ê werim di Umewîn de nimêj bikim, camiya Umewîn de. Îro jî dibêje ez dixwazim bi desthilatdariya Şamê re pirsgirêkê çareser bikim. Li hember wêna ku piştî şerê Serêkaniyê me got ku artêşa Sûriyeyê bila sînor were erkê xwe yê artêşbûyînê pêk bîne. Yanî bila artêş bibe artêşa Sûriyeyê. Ku ev ya destûrê hidûdê Sûriyeyê biparêze. Ev jî delîlek e ku em naxwazin Sûriye parçe bibe. Em naxwazin Sûriye parçe bibe ji ber ku artêşa Sûriyeyê dikare hidûdê Sûriyeyê li hember hemû êrîşa li gor destûrê Sûriyeyê ji erkê wî ye biparêze. Artêş hat bi cî bûye anha. Ana em dibînin ku artêşa Tirk bi talîmatê Erdogan û akp û MHP a faşîst û cîhadîst êrîş dike. Belê. Lê belê û eskerê wê jî hedef digire. Ama mezîn hinek kes elamî ne her çiqas ne resmî be jî derdikevin dibêjin ku alê Qesedê li ser alê alê rejîmê ne ama ê têde Qesedê ne. Yani înkara wê dikin, înkara kuştina eskerê xwe dikin. Fe vaya vaya tiştekî pir eyb e. Yani şerm e yani. Artêşa Tirk li eskerê wî dixe, eskerê wî dikuje. Rûmî ku teknîk di destê wî de heye, helîfekî wek Rûsya li cem wî heye, ku S-400 pê re heye, ku dîfaatê wî nî cewî hene. Qet van teyarana mena nake yanî. Ev ye jî bi rastî xeterek e yanî gerek pêwîst dike ku xwe di ber çav re derbas bikin. Her çiqasa Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esed gotibe îşte ez bi Erdogan re rûnanim ama fe'liyen ev hewldanên Erdogan ê ku dixwaze bi Şamê re rûne li wê dereceyê ku înkara kuştina eskerê xwe dikin yanî. Yanî heta niha resmî me nedîtiye ku gotine a êrîşên Tirka werqas eskerê me hedef girtine. Îlan nakin. Û li hember wêna jî ne sîstema xwe yê hewayî bi kar aniye, sîstema parastinê ya hewayî bi kar aniye, ne jî Rûsa S-400 bi kar anîne. Ji bo vê wahîm e yanî tiştekî wahîm e bi rastî. Pêwîst dike ku gelê Sûriyeyê vê yekê bibîne yanî. Ev herêmên dagirkirî ev ê dibin wek em bêjin dagirkeriya dewleta Tirk de, terora dewleta Tirk. Niha xwe bi nav dikin bi navê Artêşa Azad qaşo li dijî rejîma Be'es şer dikin. Û di vir de jî Recep Tayyîp Erdogan dibêje ez ê hikûmeta Şamê re hevdîtina bikim, ez ê rûnêm, ez ê navbera xwe de xweş bikim. Wê di vir de rewşa opozisyonê wê çi be? Opozisyona Sûrî ya ku serwereya vê Artêşa Azad dike. Erdogan pir teref firotin. Berî wê Ixwan Muslimîn jî firot. Yanî Ixwan Muslimîn hemû mekatibê wan resmî bûn di hundir Tirkiyeyê de cem Erdogan. Firot ji bo ku bikaribe têkiliyê xwe bi Misir re xurt bike, ji bo ku bikaribe di Behra Spî de bibe xwedî rol, ji bo ku bikaribe pê Yunan tengav bike, pê nizam Qubris tengav bike, biçe cardî bikeve Qubrisê wekû ku bikeve Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û di wê derê de petrolê derxe. Ji bo ku bikaribe xwe veşêre ku ti heqekî wê wî di wê behrê de tune ye Erdogan Ixwan Muslimîn jî firot. Îroj em dimeyzîn ku di hundir Tirkiyeyê de werqasa tevliyevî hene hem di alî iqtîsadî de hem di alî tenduristî de hem di alî demografîk ya Tirkiyeyê de ku gelek Afganî û Sûrî û grûpên cuda cuda û mafya di wê derê de bi cî bûne ku Xwedê dizane niha di şerê Tirkiyeyê de mirov Mirovên hemwelatiyên Tirkiyeyê bi silamet in ya ne bi silamet in ne diyar e yanî tecawizî zaroka tê kirin, tecawizî jina tê kirin di wê derê de ji alî kesên nenas ve. Erdogan ji bo ku bikaribe ji van tiştana xilas bibe bêguman ne dûr e ku ev opozîsyon yanî ji xwe firot yanî ne tenê firot rejîmê firot El Qaîde jî. Yani herî dawî we agahdar in ku Cebhetun Nusra yan jî Tehrîr Şam ket hemû manatiqên dagirkirî. Di lîsteya terorê de yî zaten. Ji xwe El Qaîde ye. El Qaîde yanî El Qaîde ya ku ya ku 11 Eylûlê li Amerîka 2001 bû ez barim êrîş kir yanî. Biriya balafirê êrîşî bînayeta kir. Biriya balafirên medenî êrîşî bînayeta kir li wê derê. El Qaîde anha li wê derê bi rêka Erdogan, Cebhet Nusra ew mantîqên dagirkirî hemî dagir kir yanî. Ji bo vê firot El Qaîde jî eynî wextê de dixwaze El Qaîde bi El Qaîde desthilatdariya Şamê îqna bike ku ew bike yanî pê re îtîfaq bike yanî ku bi El Qaîde re li hember me şer bikin yanî. Belê. Bi El Qaîde re li hember me şer bikin. Ji bo vê yanî wê ti xêr tê de tune be yanî Erdogan esas di vir de teslîmiyet îlan kir yanî. Teslîm bû yanî. Erdoganê ku digot ez bi ne mumkin e ez ê biçim Emawîn nimêj bikim, camiya Emawîn nimêj bikim. Digot ne mumkin e ez bi serokê Misrê re Sîsî re rûnim. Ne, ne mumkin e ez bi qiralê Siûdî re rûnim. Îro jî em ku difiroşe yanî tenazul dike, teslîm dibe. Hedef jê çi ye? Ku bikaribe di hundir de faşîzma xwe veşêre, bi bi ewlekarî û mafyawarî bikaribe zextê li ser civakê bike û vê projeyê vê derê têk bibe ku cardî elwiyê elwiyê bide avakirin. Ew dibê Ceyşa Muhammedî Erdogan dibêje elwiyê li Hemêdiyê bide avakirin. Bi vî rengî dike. Ji lew re yanî ev firotine yanî zaten ji xwe wê bifiroşe yanî Erdogan li cem Tirka di Qeyser dibêjin tacirê Qeyserî ev tacir jî dibêje haşey cemaetê yanî mirov çawa bêje dibêje ku dayika xwe buyax dike dide difiroşe bavê xwe. Kesayetekî bi vî rengî rastî Erdogan ew dike. Kesayetekî bi vî rengî ye. Ji lew re pêwîst dike ku dinya li hember vêna hişyar be. Her kes pêwîst dike hişyar be. Ê ku yê herî nêzîkî xwe bifiroşe wê her kesî bifiroşe yanî. Erdogan Tirkiyeyê difiroşe wê çawa eger îro ji van grûpên çete bermahî El Qaîde û DAIŞ û Cebhet Nusre difiroşe se wê sibe rejîmê jî bifiroşe zaten firot yanî. Ala esas ku berî şoreşê Erdogan û desthilatdariya Şamê yê herî nêzîkî hev bûn. Rastî ew nema şo fêm dike bê çi dixwaze. Belê. Belê. Birêz Mehmûd, wek em nas dikin ev serkeftina projeya li Bakur Rojhilatê Sûrî Rêveberiya Xweser a Demokratîk ku bi ser ket, gişt fikr û ramanê Rêbertî Rêber Abdullah Ocalan e. Ev nêzî du sala jî tu agahî ji Rêbertî nehatiye girtin. Herî dawiyê Komîteya li Pêşgirtina li Hember Îşkenceya ragihand ku me hevdîtin bi Rêbertî re kiriye, lê di vê dawiyê de hate xuyakirin ku Rêbertî ev hevdîtin red kiriye. Yek hûn hûn çawa vê vê tecrîdê digirin dest? Bêguman Rêber Apo kesayetekî ku dîrok ji nû ve di ber çav re derbas kir. Derbaskirina dîrokê de heqîqetên ku ji alî desthilatdariyên di herêmê de hatibû windakirin derxistin ortê. Her wiha kesayeta rast a herêmê derxiste ortê. Her wiha kesayeta ku di bin tesîra desthilatdariyên herêmê de ku hem netewperest bûn yan jî olperest bûn van ji bin tesîra wan derxistin û kesayetekî ku azad bifikire. azad pêk bîne û bi pîvan û çand û exlaqa zakîreya siyasî ya civakê xwe jiyan bike derxiste ortê, kesayetekî pêşengî ya vî rengî derxiste ortê. Her wiha sîstemekî ku bikaribe di navbera hemû civakê de çi pêkhate dibe, çi ol dibe, çi çand dibe, çi bawerî dibe, bikaribe bi hevdu re çêbike sîstemekî bi vî rengî pêş xist. Li Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku xwestin işte şoreşa herêmê bikin, şoreşekî qewmî yan jî netewperest ku nav lê kirin Buhara Erebî ku me destpêkê de got ku ev buhara gela ye. bi nerîna Rêber Apo bû. Nerîna Rêber Apo bû Buhara Gela. Bi şoreşekî vî rengî yan jî bi nerînekî vî rengî derkete ortê û xwestin înhîraf bikin bi netewa bi netewa erebî bikin erebî û netewê din jî li hember wêna derbixin. Me di Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de bi taybet di Rojava de di nava gelê Kurd de gavên destpêkê hatin avêtin û pişt re pêkhateyên Sûriyeyê hemî xwe lê girtin. Di encamê de jiyan derket ortê, jiyanekî hevbeş derket ortê, jiyanekî bi rûmet, jiyanekî demokratîk, jiyanekî azad derkete ortê ku îroj de rixmî vê kaosa di ser Sûriyeyê de dibînin ku herêma me ya herî ku bi rûmet û ew jiyan dike eger ku êrîşê Tirkiyeyê nebin, êrîşê Erdogan nebin li ser. Ji bo vê Rêber Apo kesayetekî ku çareserî pêş dixe. Kesayetekî ku rêka çareserî datîne ortê. Girtina wê di hepsê de esareta Rêber Apo ev ya zerarekî ne tenê ji gelê Kurd re ye. Ev zerarekî ji gelên herêmê bi giştî re ye. Zerarekî ji bo gelê Tirk e, zerarekî ji bo gelê Ereb e, zerarekî ji bo gelê Ewropî ye, ji bo gelê Faris e, ji bo gelê cîhanê bi giştî ye. Eger ku gotina Rêber Apo a ku dibêje jin jiyan azadî îro di pêşengtiya jin de li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê tê bilindkirin û her wiha di dinyayê bi giştî de tê bilindkirin, ev ya dide nasîn ku çi qasa pêdiviya vî wextî Bi kesayetekî wek ya Rêber Apo ku çareserî pêş dixe derdikeve ortê. Ji lew re ev desthilatdariya ku îroj di hundir Tirkiyeyê de bi zihniyeta faşîst û şovenîst û a cîhadîst a Erdogan û MHP û akp esas hem mantîqê hem jî cîhanê ji kesayetekî ku dikare çareserî pêş bixe mehrûm dihêle. Ev tecrîd dihan jî vî rengî ew dike. CPT bi rastî erka wê ye ku bikaribe vê bibîne. Ne tenê CPT pêwîst dike ku muhamî wê herin cem. Heta pêwîst dike ku azad bibe. Ev 24 sal in pêwîst dike ku azad bibe. Lê belê em dibînin ku hiqûqa navnetewî jî, hiqûqa Ewropa jî, hiqûqa mafên mirov jî a cîhanê de, hiqûqa Tirkiyeyê jî, hemû hiqûqên cîhanê yê ku hene li hember kesayeta Rêber Apo xemsar nêzik dibin, bê şiûr nêzik dibin, bê îhsas nêzik dibin. Çima desthilatdarîn heyî vê vê naxwazin nêzîkî heqîqetê bibin ji ber ku berjewendiyê xwe diparêzin. Muraata Erdogan dikin ji ber ku Erdogan hinekî dikare hukmê wan hinekî din zêde bike. Ji bo vê tecrîdekî bi vî demî her wiha heta hebiskirinekî bi vî rengî Edaletsiziyekî û heqsiziyekî ne tenê li ser Rêber Apo ye. Esas Rêber Apo kesayetekî azad e, di hepsê de be jî derve be jî kesayetekî azad e. Bes xwedî çareserî ye. Çareseriyên wê îroj li Rojava me rixmî ku ji sedî re pênc bîle pêk naniye, me kiriye nekiriye me nikariye sedî re pênc pêk bînin ji ber ku hîna me tam fehm nekiriye. Werqasa cîhan ji ji terora DAIŞ'ê rizgar kir. Li Rojhilatê Kurdistanê jin îro ji pêşengtiya şoreşa mirovahî dike. Di Îranê de ku cî ku îmkan nîne şoreş bibe li wê derê şoreş dibe. Jin jiyan azadî tê bilindkirin. Dinya bi giştî vê şiarê davêje. Rûmî wêna jî Rêber Apo ji wijdan û bê exlaqiya Serokkomarê Tirkiyeyê û partiya wî AKP mehek pera tê hiştin. Ji bo vê pêwîst dike dinya vê rastiyê bibîne. Bi rastî kesayeta Rêber Apo kesayetekî ku faydê li mantîqê jî bike di serî de û li cîhanê bi giştî bike ji xwe di hepsê de jî kiriye ku me bi fikrê wî na DAIŞ tune kir. Me bi stratejiya ku wî danî, bi stratejiya şerê gelê şorişgerî ku wî danî, sîstema ku wî danî me pêk hate û gel hemû komî ser hev dikirin û me karibû DAIŞ tune bikira. Pêwîst dike ku dinya vê yekê bibîne bi rastî û seknekî layîqî Pîvan û exlaq û erf û edetên cîhanê deyne ku ji vê zulma ku tê kirin Rêber Apo bê rizgarkirin ku ew me rizgar bike bi rastî. Tiştekî vî rengî pêwîst dike. Eger ku Rêber Apo qebûl nekiribe bi heyeta Spîtî re rûne jî ev jî tê mana ku Rêber Apo vê yekê dibêje eger ku hiqûqa we ya navnetewî hûn pêk naynin tenduristiya we û tenduristiya ku hûn ji me re bişopînin jî bê mane ye yanî. Ji bo vê ev tê mana ku protestoyekî ji bo hiqûqa navnetewî ye. Her wiha ji bo me jî ji bo gelê Rojava bi taybet ku ku bi rastî projeya Rêber Apo hêlişt ku em pêşengtî ji şoreşê re bikin, ji cîhanê re bikin ji bo tinekirina terorê û bibin mînak ji bo cîhanê. Vaya vaya pêwîst vaya eynî wextê de rexneyek ji me re ye ku me hîn asta karê xwe asta mucadela xwe negihandiye wê astê ku wekû ku Rêber Apo me diparêze me nekariye li hember di hiqûq û ewa navnetewî de bide bide îqnakirin ku yan jî bide qebûlkirin yan jî bide feridkirin ku azadiya Rêber Apo ew bibe ku ew ya bi xwe projeya xwe pêşengtî jê re bike an jî li ser bisekine. Ji bo vê rewşekî vî rengî heye lê pêwîst dike dinya jî civaka cîhanê jî hikûmetên heyî jî û gelê me jî vêna li hember rastiya seroketî û vî rengî bisekine û binere ku ev kesayeta han kesayetekî ku fayda wî ji mirovahî re heye, fayda wî ji sîstemên heyî re heye, fayda wî ji ekolojî re heye, fayda wî ji azadiya jin re heye, fayda wî ji jiyana hevbeş a demokratîk a bi rûmet re heye. Kesayetekî bi vî rengî ku karibû dîrokê bi giştî di ber çav re derbas bike û sosyolojiya herêmê û cîhanê jî di ber çav re derbas bike û hilûla pêş bixe. Ji lew re pêwîst dike heqîqet derbikeve ortê û em ji fikr û raman û tiruhatên Rêber Apo bi azad fayde bibînin. Zaten biryara gelê berxwedêr jî ew e berxwedan û tekoşîn e heya ku azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan pêk were. Birêz Mehmûd em dixwazin banga tenî dawiyê ji bo tevahî gelê Kurdistanê û tevahî gelê cîhanê. Gelê me yê Rojava, gelê me yê Bakur ji xwe em hêzekî bi vî rengî ne, hêzekî ku em bi gel re difikirin, bi gel re xwe rêxistin dikin, bi gel re pêk tînin. Ji bangewazî zêdetir zaten em zarokê vî gelî ne û nava gel de ne. Gelê me li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ruxmî êrîşên herî wehşî li ser gel hatin kirin. Zarok, canê zaroka, canê jina, canê ixtiyara, canê dayika welê parçe parçe kirin li ber çavê dinyayê. Dinya bêdeng e. Gelê me bi mewqifê xwe yê şerê gelê şorişgerî li ser piya ye. Ne dev ji gundê xwe berdaye, ne dev ji bajarê xwe berdaye û ji bo wî berxwedanê jî soza xwe daye. Berxwe dide heta niha. Vê berxwedana gel em li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê em pîroz dikin. Pîroz dikin ev berxwedanekî pir hêja ye, pir bi nirx e. Bi vê berxwedanê me DAIŞ têk bir, bi vê berxwedanê em ê dagirkerî û êrîşên rejîmekî wek rejîma Erdogan a faşîst, a cîhadîst, a wehşî, a bê exlaq, a ji derveyî pîvan û hiqûq û îtîfaqên navnetewî tev digere, em ê wê jî têk bibin. Mazal ku gerekî gelekî me welê berxwedêr heye. Gelê Kurd bi giştî yan jî gelê cîhanê, gelê Rojhilata Navîn, gelê Ewropa, gelê Amerîka, gelê Asya hemû me nas dikin ji xwe. Rojava çawa karibû li hember terora cîhanê şer bike, DAIŞ têk bibe. Çawa bê bê tereddut, bê minet erkê ku ket ser milê wê pêk anî û DAIŞ li vê derê tune kir û dinya ji çalakiyên terorê înqaz kir û niha bi hezaran terorîst di hepsê me de ne, malbatên wan di kampa Holê de ne ku vana heta niha jî em wan seytare dikin, nahêlin xeterî li ser dinyayê ew bike. Pêwîst e ev gelên cîhanê jî vê heqîqetê ji bo vê heqîqet bi ser keve pêwîst dike ew jî xwe rêxistin bikin. An kêm nerîna heq bînin ser ziman di welatê xwe de. Hikûmetê xwe mecbûrî nerîna heq û rastiyê bikin ku rastî ev fedekariya han mutebadil be yanî li beramber hev be fedekariyek wekû gelê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê fedekarî kir pêwîst dike ku ew jî fedekariya ku îşaret bi heqîqetê bikin derkeve ortê û hêzê me jî ji xwe li ser riya şehîda heval şervanê me di çepera de kesên ku birîndar di şoreşê de berdewam in bi bi armancên şoreşê re bi pîvanên gel re parastina gel re rê pêşiya gel vekirin ji bo ku siyaset bike wê heta dawî têk bikuşe û ji xwe di alî biryar de jî di alî îman de jî, di alî rêxistinkirin xwe rêxistinkirinê de jî, di alî taktîk û stratejiyên nû de jî xwe gihandiye wê astê ku êrîşên hewayî ê Erdogan û artêşa wî vala derxistiye. Eger hat û êrîşekî bejayî hat çêkirin jî wê li hember wêna tiştê ku bibîne û tişta ku artêşa Tirk bibîne wê ti carî xeyal nekiribe. Ji lew re em ne bi şer re ne. Lê belê li hember me zihniyetekî faşîst, cîhadîst ku di aqilê wî de qirkirin, jenosayd, guhartina demografî heye û ji derveyî xwe ti kesî dinyayê de qebûl nake. Ji Hîtler û Mîsolonî xirabtir difikire. Li hember wêna ji derveyî xwe rêxistinkirin û serkeftinê Ti çarekî dîtir tune ye. Em jî bi wê bawer in û em ê bi ser kevin. Berdevkê Yekîniyê Parastina Gel YPG'ê Birêz Nûrî Mehmûd spasiya te dikin ji bo beşdarbûna te ji bernameya me Roj Radya Dengê Rojava re. Spas ji bo we jî. Spas. Belê guhdarên hêja, guhdarên Dengê Rojava li vê derê em bigihêjin dawiya bernameya xwe, hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.